Dengê gel, dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeyan a Radyoyê Dengê Gel dem baş îro hevdehê Tebaxê 2025 Yekşem li Brukselê saet 11 li Amedê 12. Guhdarên hêja em ê nûçeyan pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Gerîla 15 Tebaxê pîroz kir. Em fedayiyên Rêber Apo û xeta Egîd in. Salvegera 41emîn ya pêngava 15 Tebaxê li Herêmên Parastina Medya bi beşdariya gerîlayên HPG û YJA Starê bi coş hat pîrozkirin. Piştî rêzgirtinê Fermandara YJA Starê Sîdar Heyştanê axifî û cejna vejînê li Rêber Apo, gelê Kurd û hevrêyên xwe pîroz kir. Û di şexsê fermandarên pêşeng Nûredîn Sofî, Koçero Urfa û Baxtiyar Gabar de hemû şehîd bi bîr anîn. Fermandar Heştanî got, Rêber Apo di demekê ku bi navê Kurd û Kurdîtiyê tiştek nemabû gav avêt û gelê Kurd gihand vê astê. Bi saya tekoşîna li ser fikr û felsefeya Rêbertî artêşa me ya jinê, partiya me ya jinê ava bû û îro em pêşengiya ji û îro em pêşengiyê ji tevahiya jinên cîhanê re dikin. Li Kurdistanê xeta şoreşê, xeta şerê çekdarî gihand asta herî bilind û nasnameya Kurd bi cîhanê de qebûlkirin. Fermandar Sîdar Heştanî herî dawî got, Di dawiya her şerî de aştî pêk tê, lê em zanin ku îro li Kurdistanê şer, talan û komkujî dewam dikin. Bi taybetî li hemberî jinan êrişên fîzîkî û komkujî dewam dikin. Coğrafyaya Kurdistanê bi taybetî Botan xweza tê talankirin. Şoreşger di heman demê de xaka xwe diparêzin. Em weke gerîlayên HPG û YJA Starê soza xwe dubare dikin ku li ser xeta şehîdan em ê tekoşîna xwe dewam bikin. Şehîdên me xeta me ya sor e, pêşengê jiyana nû ye. Piş piştre jî gerîlayên HPG'ê Agirî Şaho axifî û got, Piştî şerê nîv sedsalê gelê Kurd gihîştiye asta ku li dora maseya aştî û çareseriyê rûne. Ev yek bi saya fîşeka destpê ya ku panzdehê tebaxa 84an hat teqandine. Gerîlaya YJA Starê Starê Bêrîtan Amed jî axifî û got, Tekoşîna nîv sedsalê dewam kir, dewlet neçar hişt ku li dora maseyê rûne. Ev encama mîrateya şehîdên me ye. Em li ser mîrateya dîrokî ya Nûrettîn Sofî, Koçer Urfa û Baxtiyar Gabar dimeşin. Pîrozbahî bi gerandina govendê û stranan bi dawî bû. Li Ewropa bajarên cuda panzdehê Tebaxê hat pîrozkirin. Li bajarê Fransa Darguanê bi pêşengiya Meclîsa Gel cejna vejîna panzdehê Tebaxê bi coşe û kelecan hat pîrozkirin. Bi sedan Kurdên welatparêz beşdarî çalakiyê bûn. Piştî rêzgirtinê û axaftinan sînevîzyonek ku dîroka pkk û jiyana têkoşîna şehîdan vedibêje hat nîşandan. Piştî sînevîzyonê Koma Aram, Cewat Merwanî û Serhedo derketin ser dikê û stran gotin. Gel govend gerand û pîrozbahî bi dirûşmeyan bi dawî bû. Li Îngilîstan paytext Londonê jî panzdehê Tebaxê cejna vejînê bi coş hat pîrozkirin. Piştî rêzgirtinê Xelîl Tetwan axifî û panzdehê Tebaxê cejna vejînê li gelê Kurd, gerîla û Rêber Apo pîroz kir. Piştre li ser navê Meclîsa Jinan Devrîm Sara, li ser navê Ciwanan Alîşêr Dîren û Hevserokê Meclîsa Gel Îshak Milanî axifîn û panzdehê Tebaxê cejna vejînê pîroz kirin. Bername bi nîşandana sînevîzyonê û bi stranên hunermendan heta derengiyê şevê dewam kir. Li Awusturya Brengezê jî fermandarên pêşeng bi wesîleya panzdehê Tebaxê hatin bîranîn. Li bajarê Berengezê ji bo 41emîn salvegera panzdehê Tebaxê li navenda Çanda Sara merasîmek bîranînê hat pêkanîn. Di merasîmê de fermandarên pêşeng Nûreddîn Sofî û Koçero Urfa hatin bîranîn. Siyasetmedar Dîlan Dîrayet Taşdemîr axifî û got, Eger îro em gihîştine vê astê bi saya şehîdan e. Divê em berpirsyariyên xwe bi cih bînin û destê Rêber Apo xurt bikin. Merasîm bi nîşandana sînevîzyonê û bi dirûşmeyan bi dawî bû. Li Stenbolê meşa panzdehê Tebaxê. Ji bo pîrozbahiya salvegera pêngava panzdehê Tebaxê Cejna Vejînê li navçeya Stenbol Baxcilar meşek hat pêkanîn. Şêniyên ku li pêş avahiya dem Partî ya navçeya Baxcilarê kom bû û pankarta Bi ruhê Egît û bi riya Zîlan em komîna meclîsê ava dikin, em komîna meclîsan ava dikin vekirin. Şêniyên ku rê ji trafîkê re girt li gel hemû astengiyên polêsan jî bi duruşmeyan heta meydana Baxcilar meşiyan. Bakirhan, Pêvajoyek bêyî Elewiyan nayê qebûlkirin. Serokê Giştî yê dem Partî Tuncer Bakirhan beşdarî merasîma bîranîna Hecî Bektaşî Welî ya li navçeya Hacî Bektaş ya Navşehîrê bû û axaftin kir. Bakirhan destnîşan kir ku Elewî ji Kerbelayê û heta îro di her qonaxa têkoşîna demokrasiyê de lokomotîfa aştî û demokrasiyê ne. Îro li ser canên Elewî lîstikên mezin tên lîstin, xefkên asîmîlasyonê tên danîn û îradeya wan tê paşguhkirin. Divê ev çalakî bên rawestandin, zulm û cudakarî didome. Çareserkirina van pirsgirêkan êdî nikare bê paşguhkirin. Bakirhan bal kişand ser êrişên li ser Elewiyên li Sûriyê û got, Birayên me rastî qirkirinan hatin. Yêzidên wê demê bermahiyên DAIŞ'ê Elewî kuştin. Em careke din dibêjin em ê li hemberî vê qirkirinê bêdeng nemînin. Kurdên li Sûriyê jî bêdeng namînin, em ê nehêlin Elewî Kerbelayê nû bijîn. Wekî doh îro jî em ê li dijî Yêzidan têbikoşin. Bakirhan diyar kir ku aştiya rastîn tenê bi rûbirûbûnê mimkûn e û got, Divê hesabê qirkirinan bê pirsîn, tawanbar bên darizandin. Divê her endamên komîsyona li meclîsê hatiye avakirin divê azadî û wekheviya Elewiyan û ya hemû civak û gelan misoger bike. Divê Amed jî Hecî Bektaş jî azad û wekhev bijîn. Em ê welatekî ava bikin ku 72 milet bi heman rengî bên dîtin ava bikin. Özel, çareserî bi baweriya gel a bi aştî û biratiyê re pêkane. Li navçeya Hecî Bektaş a Nevşehîrê 62emîn bîranîna neteweyî û 36emîn bîranîna navneteweyî ya Hacî Bektaşî Velî û çalakiyên çand û hunerê dest pê kir. Di çalakiyê de Hevserokê Giştî yê Partiya Demê Tuncer Bakirhan, Serokê Giştî yê CHP'ê Ozgur Ozel û gelek siyasetmedar amade bûn. Di destpêkê de Serokê Giştî yê CHP'ê Ozgur Ozel axifî û bal kişand ser pirsgirêkên Elewî û Kurdan û got, Em ji bo xebatên komîsyonê yên li meclîsê bi awayekî saxlem bimeşe kar dikin. Ozel diyar kir ku meclîs ne ya partiyeke siyasî ye ya gel e. Eger çareseriyek bê ev ne bi lutfa partiyek siyasî ye, wê bi baweriya gel ya aştî û biratiyê çêbibe. Serokê Giştî yê CHP'ê bal kişand ser pakêta demokratîkbûnê ya 29 xalî ku wan hefteya borî pêşkêşî komîsyonê kir û got, Ev pakêt hem ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd hem ji bo bersivdana pirsgirêkên berhevkirinê yên Elewiyan girîng e. Divê komîsyon guh bide dengê komele, weqif, rêxistinên civakî û hemû beşên civakê. Divê nêzîkatiya ku aştî, wekhevî û biratiyê esas digire bimeşe. Em ji bo vê yekê her her hewldanê em ji bo vê yekê di nava hewldanê de ne. Karakuş, Komîsyon divê azadiya Ocalan pêk bîne. Nivîskar Mehmet Karakuş piştî 30 salên girtî par hat berdan. Li ser mafê hêviyê û pêvajoya aştî û civaka demokratîk ji ANF'ê re axifî û got, Di dîrokê de dewlet ti carî bi hêzên muxalîf re li dora maseyê rûneniştine û pirsgirêk çareser nekirine. Em jî tecrûbeyên berê dizanin, dewlet her dem serî lê lîstîkan dide û tasfiye dike. Li gel ku Rêbertî û pkk gavên dîrokî avêtin jî sozên hatine dayîn bi cih neanîne. Mehmet Karakuş bal kişand ser Komîsyona Meclîsê û got. Pirsgirêka Kurd xwedî wê astê ye. Krîza aborî, siyasî û civakî kûr dike, gelek pirsgirêkên din bi xwe re tîne. Li gel vê yekê jî navê komîsyonê li gorî vê nehatiye diyarkirin, armanca xwe li gorî vê yekê nehatiye destnîşankirin. Karakuş bi bîr xist ku Devlet Bahçelî ji bo naskirina mafê hêviyê ya ji Rêber Apo re bang kir, lê soza xwe bi cîh neanî. Em di mînaka Mandela de dizanin, Mandela ji girtîgehê hate derxistin û bi rengekî azad tevlî pêvajoyê bû, pêşniyar kir. Rê li ber tevgera xwe vekir û pêvajo bi serketî bû. Lê Rêber Abdullah Ocalan hîna tecrîdkirî ye. Ji bo karibe bi hêsanî hevdîtina bi hemû beşên civakê re, bi komîsyon û saziyên civakî re bike, bi tevgera xwe re bike, divê azad bibe. Eger dewlet weka berê êrîşî gerîla bike, êrîşî Rojava û rê li ber Rojava û statuyeke herêmî bigre, Kurd wê çawa baweriyê bi dewletê bînin? Karakuş got ku Rojhilata Navîn ji nû ve tê dîzaynkirin. Îran li ser şîatiyê, dewleta Tirk jî li ser îslama selefî li Rojhilata Navîn di nava hewldanan de ne. Eger dewlet rast nêzîkî pirsgirêka Kurd nebe û gavên ji dil neavêje, wê Tirkiye bi rewşeke man û nemanê re rû bi rû bimîne. Ji bo vê jî divê Rêber Abdullah Ocalan were berdan. Niha riya herî guncav mafê hêviyê ye. Eger dewlet û desthilatdariya Tirkiyê vê nekin, helwesta dewlet û desthilatdariyê jî cihê nîqaşê ye. Divê dewlet soza ku daye bi cih bîne, berpirsyarî jî dikeve ser milê Komîsyona Meclîsê. Li Dêra Zorê rûspiyek û hevjîna wî hatin kuştin. Hate ragandin ku ji rûspiyên êla El Bû Salîh Begera Şêx Mûsa Ezîz El Xelef û hevjîna wî di êrişeke çekdarê nenas de hat kuştin. Çavkaniyên herêmî ragandin ku Şêx Mûsa Ezîz El Xelef û hevjîna wî dema ku bi erebeyê ji bajarê Cezayê vedigeriyan gundê xwe Ezmanê di rê de hatin gulebarankirin. Heman çavkaniyan got du kesên li motosîkletekê siwar gule li erebeyê reşandin û ew kuştin. Lê tu kesî êriş negirtiye ser xwe. Hêzên Ewlekariya Hundirîn ya Kantona Dêra Zorê derbarê êrişê de lêkolîn dan destpêkirin. Guhdarên hêja me nûçe pêşkêş kirin dem baş.